Berdevka Dem Partî Ayşegul Dogan îro daxuyaniyek da, tê de dibêje ku êdî pêvajoya aştî û civaka demokratîk derbasî qonaxeke nû bûye û divê êdî meclis yan jî komîsyon li hundirê meclisê were avakirin. Li hêleke din Ayşegul Dogan eşkere dike ku dê di hefteya pêş me de di warê çekdanînê de pêşketinên nû û dîrokî çêbibin. Fazla somut Ayşegul Dogan derbarê civîna Desteya Rêveber a Navendî ya dem Partî daxuyaniya çapemeniyê da, diyar kir ku gelek lingên vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk hene. Yek ji wan jî avakirina komîsyonekê li meclisê ye û got, Di mijara komîsyonê de di nava civakê û partiyên siyasî de lihevkirinek çêbûye. Divê ev komîsyon bi sererastkirineke qanûnî bê avakirin, em li benda çi ne? Girîng e em vê ev komîsyon ji bo aştiya civakî xwe bigihîne hemû beşên civakê û bê xwestin ji kesên pispor derbarê mijarê de belge û raporan bixwaze. Her wiha berdevka dem Partî diyar kir ku ew derbasî qonaxeke nû dibin û anî ziman di hefteya pêş de ew ê şahidiya kêliyên dîrokî bikin û got, Wekî pêwîstiyeke biryarên Kongreya pkk wê li Başûrê Kurdistanê derbarê çek danînê de pêşketinên nû çêbibin. Ayşegul Dogan anî ziman ku ji bo şer bi dawî bibe û çek ji dewrê derkevin divê ya pêwîst bê kirin û diyar kir ew li bende ne di nava çend rojan de derbarê mijarê de Rêber Abdullah Ocalan daxuyaniyekê bide. Bir yankı da bulmalı. Bir karşılık da bulmalı.